Ser mirna rojini çi difikirin salek derbas bul serê. Ser mina rojinê ez dîsa difikirim jinekî Kurd bi rastî ne yani ne ji bona tiştekî hat kuştin ji beke Kurd bûn ji beke kîmlikekî Kurd bûn hate veşartin wextê hate kuştin şixin dê bavê wî malbatayî tev got birîneke heye em dixwazin bira ev sera rast bibe atekê viya çima veşart heta navêra salkî de çima hêna nû parvekir ev ji bona ke bavê wî hevalê jin ketkarê jin tev sersekinin em li sersekinin em vî dawayê tu carî em naxwazin bira veşartî bimîne çi hebe bi çi şeklî hatibe kuştin bira derkeve êke ji viya çawa kirine çi anîne serê bira aynî tişt bira bi vî şeklî bira cezakirin bê dayîn ancak bi vî şeklî dilê me henkî bira sar bibe. İntiharine ev keku egzi ez baverim wan danît çünkü wextê görüntiyeke dertên bi dayîka xwe re dipeyve dibe ez ê herim qewe bistînim werim diviya da kî sorumlî vana kî nese bira derkevin ortê. Tişkî nake baxne me kesinlikle rojin jî xwe intihar nekiriye. Bira yani nekem beyînê milletê o insanekî bi heyalê xwe insanekî bi amaca xwe insanekî ev xwe bişuxile xwe kor bike çima bi çi şekilde here xwe ew bike intihar bike. Sevege bikin meydanetine aile ev xwe jê hez dikir bav jê hez dikir dê jê hez dikir çima genç xizekî çima here xwe intihar bike. Yani viya nake ve serê tu kesê jî. Em dixwazin qatilê wî kîne bira qatilê wî derxin o qatilê gelek jina. Bira derxin artık bira vê tiştê irtibas nekin viya tişkî irtibas kirî ne? Bu îro irtibas bike. Îro qîzê wan jî hene, jinê wan jî hene, dayîkê wan jî hene. Yani îro em ne ji bo rojîn re gere em ji bo her kesî re îro serbinindiya xwe bikin û em îro pêşiya vê dawê bisekinin. Îro belkî qîzê merva ve jî yani ecêba em ev çi ew bikin. O înşallah bira em ji xwe ku derxin jî. Em öfkelîne, em üzgünün. Yani nava me ti çê ye. Yani îro rojîn qîza Tirkiye teve, qîza vetenê ne? Yani gere tu tişkî jî irtibas nevet. Viya çawa irtibaziya viya çawa insanekî gude hebde nay derkevin di cîvî de acaba vê tiştê çawa irtibas bi çi şekil irtibas dikin em îşa şaş bûne. Ew ka me teveke em vên bira derxin artık bira jin nemirin bira qîz nemirin. Bira ti kes zarar nevîne. İro bira gencê me îşa serbest bigerin bira gencê me jî serbest herin. Yani îro em öğrencîkê heq dike ji 6 saliya xwe heta 30 saliya xwe çenta davê nava minê xwe diçe û tê ecêba kî jî însan heq dike vê tiştê nekî tu jî nekî qebûl nake tu jî nekî heq nake. Yani îro bedena însan îro ku xwe geliştirîş dike îro seviyê xwe mezin dikin ji qatilê ew were zorindî ew were qatil bira derkevin. Ez adalet dixwazim bila van bese da van qirkirinê jina van ser şîdet jin dikujin jin ve dişirin yani o bê sûj û bêgune û heqê wan naye pirskirinê tu heqiz nadin her tişt li ji xwe veşêrin yani ez viya dixwazim yani viya nayê qebûl kirin tu kes ji xwe qebûl nake ne qebûl kirin zê em zê qebûl nakin hala yani ez jinim ez xwediyê qîzêmizê hene ez ê xwediyê qîza me qîzêmizê dixwînin yani ama merv gedê xwe teslîmê mektebkî bike bişên xwendinê û ji wê xwendinê û arêda du roj derbas nabe û vî feleketê tê serê vî qîzikê ama kî vî tiştê de tiştê din heye ez wer difikirim yani spas dikim. درمن ناوی سالک در باس بوج روزا اول حتی کیانم لجمع مالباته نه ام مالبات ام بافدور ساده دخابتن قاتلوی کیه کی چکر روزین چه سری روزین هات روزین را اول گوتن فاتسیه هاتیه اقبیه ماجی خواه کشتیار جوی روزا اول داشوان مالبات باف نظامتین قبایش جروجا اول د پشتاوی در پیزی دیت بو باف جبر وی آوه نت سکنی ساده خمگین بو ام جی جبر وی آلیکاریا باف مگو ام جی درنش غربی olarak ام کلکا بافون روزا حتی که آنا
gerek li sosyal medya gerek li qada gerek li meydana em malbat erbun îrojî em hatin em li ji vê derê dest pê bikin heta ki goristanê em ê meşa xwe dest pê bikin înşallah ki wî kuştu bese ji bo çav heta ki ana tê veşirtindin ya were derxistin înşallah. Ser mirina rojîn kabayişin çi difikirin? ji ber ku piştî mirina wî salkî derbas bû di vî wextê de hîn ev piskirêk dena ket olê ji ber wî îroyê meşê bê ser ji bo her goristanê em ê ji vî meşê bi malbata xwe re malbata rojîn qebayîş re em civakê em dixwazin vî piskirêkê civak bila xwedî derê vî bêedaletiyê bila xwedî derê çünkü em dibînin ser medya civakî pir piştgirîkî mezin heye lê li pratikê de ev piştgirî tune ye em dixwazin vî aliyê de civak bira xwedî derketina xwe bira pratikê de bide û sadece tenê ne ser medya civakî li qada li meydana û malbata me li ku bise bira cem malbata me xwedî derkevin. Yani rastî jî nekutine bi rojîne kuştin em hemû bi rojîne kuştine heye ku ney zalal kirin em hemû mirîne wekî jin jî yani îro jî salvegera wê ye yani hîna nehatiye zalal kirinê çawa hatiye kuştinê yani devlet dizane lê bes diveşêre ama em hêvîne ku yê derkeve ji ber ku em hêza wekî jin em hemû bi her roj bi her deran bi her qadan jî em li peyvê şopa rojîn de dimeşin heye ku em zelal nekin û em çi wextê jî bêdeng namînin ne ku li tenê Amedê li her derê welatê me jî zarastî jin jî rabûne ser pêya û ez bawerim bi hêza jinê jî bi hêza gelê me jî yê bê zelalkirinê jî û ya tê jî em hemû jî rastî jî benda vê rojînê roja ku bêjin ku qatilê rojîn derketiye û cuda tiştekî jî ez bêjim nîne. Ser navê jinên berxwedan Amed Dirênîş Grûbû em ser navê wê ez xeber dibim. Roja ewlî de bellî bû kî wê kuşt wê birin çend roj cenazeyê wê veşartin telefona wê birin danîn wê derê yani bellî bû ku dewlet pêçîka dewletê tê de heye. Çi bêjin Xwedê heqê wê neheye. Ku Kurd nîm wa vêga ji zû de derxistin. Min ê li İstanbolê ew kurikî kuştin bavê wî ji xwe ne ji Tirkiye em li qarşiyê kuştinê ne her roj wî derdixin ew Ahmed Nizam çi ye Sewadiyê wî ew çima rojîn rojkî dernaxin. Dernaxin xesteyê de wî nayîn xeberê. Çi heqê wan hebû ji xwe xwendibû piçûk bû diyavê xwedî kir mezin kir şand mektebê got birevana wê qet ilham bikin Xwedê heqê wê neyle em giş dayikin dilê me gişa tişewît Xwedê vî tişta daha çê neke. Gitme